Li ser vê mijarê û careke din vegeriyana nava danûstandinan ka egera wê heye yan ne, em dê giftigoyekê bikin digel endamê berê yê tîma danûstankariya Amerîkayê ligel Îranê Birêz Alan Eyre ji bi me re ye ji Amerîkayê ve. Birêz Alan dem baş. Donald Trump dibêje ku heftiya dahatî danûstandin di navbera Îran û Amerîkayê de dîsan dê dest pê bikin. Ji bo destpêkirina van danûstandinan tu hevahengî bi Îranê re hatiye kirin? Em dizanîn ku Amerîka û Îran di peywendiyê de bûne digel hev bi awayekî rasterast û nerasterast di mawê cengê 12 rojî de. Lewra jî ez bawer dikim ku niha peywendî di navbera her du aliyan de hebe lê heya niha ne zelal e ka aya her du alî li ser çi rêkeftinê kanê kengê û li kêyî ve digel hev bicivin. Îranê di yekem peyama xwe ya piştî agirbestê de ragihand ku ew amade nînin li gorî mercên Donald Trump teslîm bibin. Nerîna te li ser vê gotinên Elî Xamneyî çi ye? Ewê ke Elî Xamneyî ya ku Elî Xamneyî gotî ku min guh lê bû, wî got ku hîçî dîke, çî dîke ev babete ya girêdayî bi bernameyê pîtandina uranyumî ve niye an ku girêdayî ye bi dest xwevedana Îranê. An ku Xamneyî bi dûr nabînît ku guftûgo û civîn hebin di navbera Amerîka û Îranê de lê wî got ku pêwîst e Eger danûstandina li gel Amerîka bike, Îran weke berê nerm nabe. Îran di vê baweriyê de ye ku di danûstandinan de xiyanet lê hatiye kirin. Li gorî we çima divê careke din Îran baweriya xwe bi Amerîkayê bîne û vegeriye ser maseya danûstandinan? Danûstandinan çi caran peywendiya wê bi mitmanê ve niye. Ez bawer im ku Îranê mitmane bi Amerîka niye û Amerîka jî mitmane bi Îranê niye û di her danûstandinekê de pêwîst e piştrastkirin hebe. Lê pêwîst em ji bîr nekin li aliyê serekî di vê pirsê de ne Amerîka ne Îran e, Îsraîl e. Serbarî wê çendê ku agirbest heye, eger Îsraîl biryar bidetin ku dubare êriş bikete ser Îran, Îranê da ku amancên xwe bi dest bîne, ez hîç gumanekê nakim ku wê demê dê hêrişa xwe bike. Îran peywendiyên xwe li gel Ajansa Navdewletiya Enerjiya Atom radigire. Ev yek dê bibe sedem ku Îran nekare careke din dest bi guftugoyê bike? Parlemanê Îranê Meclîsî yasayek pesend kir da ku bi hev re karkirinê digel Ajansa Nêvdewletiya Wizeyê Atomî hel bipsêrît an ku rabigirît. Em nizanîn ka ya heta vê vê gavê dê hête pesendkirin karpêkirin an ne çunku Encûmenê Destûriyê Îranê pêwîst e pesend biketin. Pesend kiriye birêz Salan. Encûmena bibore Encûmena Parastina Destûrê jî duhinê ragihand ku pesend kiriye. Hikûmeta Îranê jî wezîrê derve jî got em pabend in bi cîbicîkirina wê, dibê cîbicî bibe. Zor baş e. Bila we tovdanên ku eger ev hawahengiya digel Ajansê Nêvdewletiya Weza Atomê hate rawestandin, wê demê dê welatên rojavayî bo wan gelek zehmet be ku bizanin aya çi çêdibît, şefafiyet hebît Ka aya bernameya atomî çawa birêve diçîtin? Lewra jî dê giringtir bît ku her du alî bigehine rêkeftinekê, rêkekê danin bo dîplomasiyetê. Eger ne, hîç şefafiyetek nabîtin li ser bernameya atomî ya Îranê. Baş e, di derbarê bernameya atomî ya Îranê de tu bijardeyên din yên nû li ser maseyê hene? Destpêkê pêwîst e em di rûn û raşkav bîn. Hêrişên asmaniyên Amerîka û yên Îsraîlê bernameyê etomiyê Îranê bo maweyekê zorê dirêj paşekşe pê kiriye anku biriye paş. Lê serbarî wê çendê bernameya etomiya Îranê bi temamî nehatiye jinavbirin. Lewra pirsa serekî ew e aya Îran dê hewldetin bernameya xwe yê etomî ji nû ve çêbike yan jî dê bi nihênî çekên etomî dirust bike. Eger her yek ji van du pirsan çêbibe, Aya Îsraîl dê rêkê dete Îranê ku bernameyê xwe yê etomî bigihînte amancên wê yan dê dest bi bomberana wê keteve? Ev e pirsyar e. Baş e, piştî şerê 12 rojî bi raya we Îran evqasî lawaz bûye ku neçar bibe tiştekî pêşkêş bike ku berê nedikir. Pirsa te ew e, çunku Îran şikest aniye, bila em bêjin ku şikest aniye di vî cengê 12 rojî de, aye dê razî bîtin bi mercên Emrîkayê di nava danûstandan de Nexêr ez ne bawer im. Bi bawera min Îran gehiştiye wê bawerê ku niha lawaztir e. Di encamê wê de rengek kêmtir nermiyê binwênin. Lewra jî ez ne bawer im ku hêlên xwe yên serekî biguhere. Îran berdewam gotiye ku ew dixwazin di nava Îranê de uranyumê bipîtênin. Lê Amerîka niha dibêje nexêr em rê nadin. Lewra jî ez ne bawer im ku vî cengî çaresera dîplomasî zêdetir kiribe egera wê egereke kêmtir bûye. Baş e, dibe ku Amerîka çi pêngavekê bavêje eger Îran red bike ku vegera nava danûstandinan? Bila em li bîr nekin ku Serok Donald Trump gotiye, Wesa hest diketin ku bernameyê etomiyê Îranê bi temamî ji nav biriye. Bo wî li gorî ya ku ew dibêje, ne ew giring e ka aya Amerîka rêkeftinekê digel Îranê îmza bike yan ne. Bo min ya zelal niye bi rastî ez nizanim ka aya Amerîka dê heta çi rade Hewl det ku bigehîte rêkeftinekê digel Îranê. Lê bi bawera min ji ber serkeftina artêşa Îsraîlê, Emrîka dê ya tundtir be li ser Îranê bi hember digel ya ku li berî cengê hebû. Bi rêya we egera destpêkirina şerekî din yê nû di navbera Îran û Îsraîlê de heye? Belê, ez bawer im ku egereka zora mezin heye agirbest bihête şikandin, zêdetir Îsraîl dê şikînê nek Îran, çunku Îranê çunku Îsraîlê dest bi şerî kir, wê hêriş kire ser Îranê û Îsraîlê gotiye jî eger bibîne Îran her tiştekî ava bike ku li gorî Îsraîlê ne pesend kirî be, ewa wî demî dê dest bi êrişên xwe keteve. Lewra ez dibînim ku dê belê dê hêrişên zêdetir hebin navbera Îsraîl û Îranê de. Amerîka dê çi bike ji bo berdewamkirina agirbestê? Ez hêvî xwazim ku Amerîka hejmûna xwe li ser Îsraîlê bi kar bîne da ku rêkê li Îsraîlê bigire û nehêle agirbestê bişkîne û hêvî xwazim ku hejmûna xwe li ser Îsraîl û Îranê jî her duka bi kar bîne di heman demê de da ku piştrast bibe ku dîplomasî derfeta xwe bibîne û karê xwe bike. Çunku take rêk bo destveînana çaresereka mayînde ji bo hereşeya metirsîdara Îranê ya etomî dê bi rêya dîplomasiyetê be nek bi rêya serbazî. Şer dest pê bike û berdewamiya şer dê çi bandorê li hewlên dîplomasiyê bike? Di dîplomasiyetê rawestînê tem bi rastî wek beriya niha. Bila li bîra me bîtin du roja beriya gera şeşemîn ya danûstandinên di navbera Amerîka û Îranê, Îsraîlê êriş kire ser Îranê. Û niha jî nayê çaverêkirin ku eger ceng hebe danûstandinên baş bêne kirin. Lewra jî giring e agirbest berdewam bîtin da ku dîplomasiyetê derfetek hebît. Gelek spas endamê berê yê tîma danûstankariya Amerîkayê li gel Îranê birêz Alan Eyr ji Washingtonê ve tu bi me re bûyî. Spas bi we jî.